Piştî qutkirina keresteya şekir di bazarên Rojavayê Kurdistanê de, niha gaz jî li gelek bazaran kêm bûye û bihaya wê jî girantir dibe ku welatî geleke caran bi demijmêran li ser dor ango sireya bidestxistina gazê radiwestin. Çavkaniyekê ji bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ji Arkê re ragihand ku roj bi roj rewşa aborî ya li Rojavayê Kurdistanê xirabtir dibe û piştî qutkirina keresteya şekir niha bidestxistina gazê jî geleke zehmet bûye. Wê çavkaniya Arkê li Qamişlo her wiha ragihand ku ji bo bidestxistina yek cureya gazê divê mirov herî kêm çar demijmêran di dorê de raweste ku li her navendeke gazê bi sedan xelk kom dibin û esayîşa PYD'ê jî li wan navendan kontrol dikin. Ji alîkî din ve Serokê Xwecehiya Rojhilatî Qamişlo yê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Şemdîn Nebî ji Arkê re ragihand ku tevî ku gaz di bazarê de kêm bûye, ev e demeke li ser her cureyeke gazê 5 kîlo têne valakirin û du gazên biçûk têne dagirtin. Bi vê yekê jî bihaya her cureyeke gazê ku 2000 lîreyên Sûrî ne digihe 5000 lîreyan. Serokê wê Xwecehiya Enekesê her wiha ji Arkê re got, Niha yek cureya gazê bihaya wê li Qamişlo 2000 lîreyên Sûrî ne û bihayê pirkirina yek gaza biçûk jî 1800 lîreyên Sûrî ne. Gaza devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê ji kargeha gundê Swêdiyê ya bi ser Dêrikê ve tê berhemanîn ku ew kargeh jî niha di destê Partiya PYD'ê de ye û li gorî daxuyaniyên herî dawî jî yên berpirsên wê kargehê rojane kargeha Swêdiyê 10,000 cureyên gazê berhem tîne.